Komara Îslamî di hevdîtinên Romayê de daxwaza garantiyê kir ku Amerîka ji rêketinama navokî dernekeve. Li gorî rapora Wall Street Journalê, li gera duyem a gotûbêjên digel Amerîkayê ku îro şemiyê 11 Nîsanê li Romayê hat lidarxistin, Komara Îslamî ya Îranê komek pêşniyar ji bo gihîştina lihevkirineke nû li bara bernameya navokî ya swe pêşkêş kir. Li gor zanyariyên agehdar, Ebas Iraqçî serokê şanda Îranê di van danûstandinan de daxwaza garantiyê ji rêveberiya Donald Trump kiriye ku carekê din Amerîka ji rêketinama navokî dernekeve. Herwesa Komara Îslamî ya Îranê di warê birêvebirina yedekên uranyoma zengînkirî, rakirina dorpêçan û îmkana hevdîtinên rayedarên pilebilind ên du welatan de, pêşniyarên swe pêşkêş kirine. Çavkaniyên Îranî û Ewropî jî ragihandine ku eger Amerîka careke din ji rêkeftinê vekişe, dê ziyanên Îranê bên qerebûkirin. Pêşniyara ku berê di dema serokatiya Joe Biden de hatibû kirin, lê nehatibû qebûlkirin. Berevajî vê yekê, berpirsên Amerîkî tekez dikin ku ne mimkun e ku garantiyên tekez bidin, ji ber ku Washington divê azadiya vekişîna ji rêkeftinê biparêze li egera binpêkirin an kiryarên dijminane yên rejîma Îranê.